Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kesi ku mugudarid ke selav rez hürmet bu ve şopinereki men telefonum kırsayda bu mesela miraseda insan gerlek erişi İslam medikan mukaddesat İslam medikan dve İslam'da hak ve hukuk ve kevi tündeye lavra gava bavê me re bimre mêrekî bi qasê du qîza dikir, bi qasê du jinan em ê mîrasê ji bavê xwe dikir, yanî mêrekî, para mêrekî bi qasî a du xweşkayê. Ev jî tê wê meعنeyê ku hek û hiqûq di Îslamê da tune loma qedr û qîmet nede İslam nede jina Îslamê. Loma mêra ji jina zêdetir digire, mêr di İslamê da ji jina zêdetir e, bi qîmetir e, bi qedirtir e. Loma du para dede jina parekî du para didin law mêr em ê parekî dede jina ev jî bê hiqûqî bê edaletiyê tu dikare hinek ji me re bivalî kar. Bala xwe bidin gelî Müslümanên bawermendê qedir birin gelî kesê ku mogudarî dikin. Ev kesê ku di dilê wan kîr û nefret û em bê boğz hebe dijatî û dijminetê İslamê bike em dê Xwedê Teala bike Rebbê alemî wan islah bike bîne ser riya rast em wara neferra nakin işte em dê Rebbê alemî Xwedî bîne ser riya rast. Vê jî divê em biya bizanibe ku ew kesê wisa divê bi tenê bi ayeteke digirin İslamê kêm şîrove dikin û naxwazin terefê din bibînin ji ber wê jî bi wî şeklê dixwazî însanê ku müminin ku îmaneke teqlîdî jî bi wan re heye îmana wan belkî pir xurt nebijî lê Müslüman dixwaze bisbitûn wan ji dîn dûr bixînin. Ji ber wê belkî di civakê de hin cara xeletî û şaşîtî jî hati bikirin li ser navê dînî İslamê. Lê em ne xeletî û şaşîtiya dînê İslamê, ev xeletî û şaşîtiya wan kesî ku ev hukma dayî an jî divê mijarê de hukm kiriye ku zêde lêkolîn û vekolîn li ser İslamê nekirî weke masî derketî ji ber wê jî em dixwazin îro bi çend deqe behsa vêya bikin. Bala xwe bidinê Xwedê Teala di sûrê Nîsa ayeta 11 da wiha behs dikir. Ew mijara ku elê dilê wan de kîn û nefret heye dixwaze bide zanîn ku di İslamê de hek û hiqûq edalet wekhevî di İslamê da tune ye em bê edaleta İslamê ne edaleta edaleteka mutlaq e edaleta yekalî mêr jina zêdetir e em dixwaze behsa wan bersiva wan bidim. Xwedê Teala di sûrê Nîsa ayeta 11 da behsa mîrasê dike, mîrasê ayeteka dirêj behsa mîrasa ailê dike. Bav mir em bibêjin law ji xwe digire, keç ji xwe digire, jin ji xwe digire. Di vir de Xwedê Teala divê jî yûsîkumullahu fî ewladîkum. Xwedê Teala wesiyet li we dike, li bava dike di heqê zarê we de. Hem Xwedê Teala wesiyeta bava li zara dike û her wisa Xwedê Teala wesiyeta zara jî li bava dike. Ew ayetê din ne hinek ayetê din hene ku bav Xwedê çawa wesiyeta bava li zaroka dike. Di vêya de jî wesiyeta zaroka li bava dike divê tu hûn li nav zarê xwe de edaletê pêk bînî were mal û milkê xwe li nav zarê xwe de bi vî şekla dabeş bike. Yûsîkum manawî yani were qanûnekî pêşkêş dike, qanûn nîşanê we de û emrê we dike. Wesiyet mane ne em bibê şîret û bike an nekina ferz e, wacib e, divê gere ev mîras wiha werpavrekirinê. Ew jî çi ye? لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْاُنْثَيَيْنِ Ji bo mêrekî qasê para du keşa heye, para du qîza heye. Ev ayeta hanena gava merû tenê vê ayetê li vî şeklî mane bike belê. Mêrekî bi qasê du qîza heq disîne. Mêrekî bi qasê du qîza heq disîne. Merû gava bi awakê matematik nêmêzeke merivekî mir çar zerrî wî heye. Çar zerrê mêrek heye. û kurekî wî du keç jî wî heye. Du zêr ji kurê wî de dikeve, kurekê ji wê kurekî du zêr ji kurekê re dikeve û du zêr jî ji qîzê we re dikeve. Eva gamerû bi awak matematik nêmêzeke wisa dixuye belê mêr du cara ji jina zêtir dikire. Lê edaleta İslamê bi vî tenê temam nabe. Xwedê Teala ji ber ku İslamê da em bê qanûnê İslamê name da rewan ne kultura İslamî name da tune em İslamî jî nizanin mixabin. Xwedê Teala sûrê Nîsa ayeta 4 da divê jî ve atûn nîsae sedûqatihinne nihleten fe in tibne lekum an şeyin minhu nefsen fekuluhu henîen meriyen ve atûn nîsae sedûqatihinne nihleten
فإن تبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. خدا تعالى دبيجه قالي ميرا اجي قالي ديو بابا برضك بس قالي ميرا كنت بخطاج بي ميرايه دبي هون صدقه جنيه بدن يعني مهره جنيه بدن قوا مرود زوجه لسر مير فرزه مهري بد جناخوه مهر نقلن او نه ام بي قالنو ام بي باشلغو يعني ام بي جن تشتكى درنايه ناخير خدا تعالى فرض کری لسر مر ام بویژه مهری پره زیر بده جناخوه جبر کو اسلام نر دستهلدار آنا مخابن او هنک تشت پر بکیماسی و بغلطی تکرنه او جکر سوی اسلامی خدا جج مرا دوی گلی مرا هون گاوا زوجین مهرا جناخوه بده مهر نه تنی گستی لیکن نه تنی بازنه کی دنا ملا بازنه دو بازن سه بازن اوا سکایتیه eva kemasiye, eva sıvıkatiye İslami. Meher dve geleki gram be. Levra meher eva dve garantiye devam kirina zevacı. Mesela merik em bi zevci du zeviyi bi, dve zevi ki xwe, du daireyi bi, daire ki xwe bide jina xwe. Mehre bide. Mehre ka zede bide. Ev daire mali ve jini ki hatta ev jiniku ev merik devam bike mehrevan. İffeti zevacid parizim. Veja gava jinik zevci merivi em bir pareki da jiniki o pareki jiniki jmeri xwagert ve çağı jinik du para pareki jmeri xwe o pareki bave xwe digire aynı para jiniki ji bu mina para merik merik ji du zer girti ew jiniki ji du zer girt da adaleta İslam'da da vekhevi hak و حقوق ki çi em bi hak kiribe tê dayîne. Ji ber wî jin du para digire û mêr jî du para digire. Jin parekî ji mêrê xwe digire, gava zewcî parekî ji bavê xwe digire. Lê mêr tenê ji bavê xwe digire. Di vir da tu hak tu zulmekî tune, tu kêmasîkî tune û tu bê adaletîkî tune. İslam gava hebe jin em bibêjin meherê mêrê xwe distîne. Li ser teqdîra ku li hev nekirin. Bala xwe bide ji bo çi meher xwasa gerek giran be li ser teqdîra ku jin û mêr li hev nekirin. Jin ku ez mêrê xwe berdidim. Jinkî ku ez mêrê xwe berdidim. Hakim Gazî dike were mêrê te çi meher date? Mêrê min ev meher dam. Yani mahkeme û hakem û mesela hakem û mahkeme devam dike em bê netîce hat li ser berdanê Hakim Gazî jî dike mêrê te çi meher date? Em bê zêvikî damin. Anjî dairekî damin. Tu daire wî para bide bira mêr jî telaqê te bide te. Ji bo ku ev îfeta wê zewacî ye. Wê ew em bibêjin garantiya wê zewacî ye. Her wisa divê ew jinik wê meherê para bide. Eğer para nede wê şixê dikarî istismar bike. Yani wê şixê jin dikare bi zewce çar meşrûma xwe bide berdan her mêrek dara bi zewce çar meşrûma de meşrûma xwe mêrek dara bi zewce wer sade ji bo ku mal kom bike na. Ew malê girtî divê para bide. Li ser teqdîra ku em bê jin bixwazin mêrê xwe berde. Di wir de Xwedê Teala dibêje sedaqatê wan yani mehra wan bidin. Divê mehra wan bidin. A jina bidin wan ku ji we re helal bibe. Divê ve atû nîsa'e sedûqatîhinne nihleten bi dilê xwe bi xweşî bi kêfxweşî bi dil bidin wan. Fe in tibne lekum an şey'in minhu nefsen fekulûhu henî'en merî'en. Eğer jinikê bi kêfa xwe, bi kerema xwe, bi riza dilê xwe tiştekî li wê mehrê li we zivirand, hûn bi kêfxweşî bixwin. Di vir de gotinê ku fe in tibne ne gotî fe in em bê gotina fe in wehebne lekum. Na di vir de gotî fe in tibne lekum. Yani wehebne dikarî însan bi zorê bi zebtê jî pê bide bi hîbekirin ew şexê nave ji dil. Burada bi taybetî kelime fe in tibne lekum. Eğer bi xweşiya dilê xwe, bi rihetiya dilê xwe bê ku hûn lê zor û zebtê bikin,
مالê ku we dayê meher, mehera ku we dayê qesmekî we bizivirîne bidibe, hûn dikarin wê bixwin. Di vir de em bala xwe didinê mêr du para ji bavê xwe digire, jin parekî ji bavê xwe û parekî ji mêrê xwe digire. Ama hûn îro bê ev tişta di rojevê de tune em ne sucê İslamî. Ev sucê kê ye? Ev xetayê kê? Xetayê civakî. Lewra İslam li welatê me desthilatdar nene. Hûn ê bê xelkê me Müslümanin, naxir xelkê me Müslümanin. Ama kanuna İslamê li welatê me tune em li gora kanûnê cumhuriyetê, laiksizmê, sekularizmê tê birêvebirin. Ew laiksizm û sekularizma ku hûn mücadele dikin ji bo xatirê wî ku rê nade İslam were bibe hakim, bêje hûn şaşî û zulm û zordariya xwe wek bêqanûnî dikin sûyê İslamê. Ev jî bêwîcaniyeka mezin e. İslamê de ji me re edaleta İslamê lazim e. Gava edaleta İslamê lazim e. Gava edaleta İslamê hat, herkes kafir jî, Müslüman jî, Yahudî jî, Atayî jî herkes dike heqê xwe. Selav û rêz hurmet heda careke din.